Tenê 16 salî ye, yanî hîn nû ciwan e, lê li Holanda yek ji baştirîn ramyar, mufekir û rewşenbîrên Holanda ye yên ciwan weke fêlosof jî tê naskirin. Navê wî ciwanî Awaz Ehmed e, xelkê Efrînê ye. Sala 2014 dema ku Awaz heft salî bûye, malbata wî ji ber şer ji Sûriyê koçber dibe, berê xwe dide Holanda. Niha Awaz pola yanzdan dixwîne, ew bi gotareke felsefî di pêşbirka ramyarên ciwan de li Holanda beşdar bûye, xelat wergirtiye, yekem derketiye. Awaz di gotara xwe de behsa zaroktiya xwe li Sûriyê dike, her wiha behsa tevlîheviya ku di dema şer de çêdibe, behsa xerabûna rewşa derûnî ya xelkê dike. Ji ber wê gotarê Awaz weke yek ji baştirîn ramyarên ciwan li Holanda hate naskirin. Awaz Ehmed xwendekar û yek ji baştirîn ramyarên Holandî ye. Bêjim ji Holanda ji bajarê Nîverdal li gel min e. Awaz tu bi xêr hatî. Kêfxweş bûm ku ciwanekî weke te yek ji aqiltirîn, rewşenbîrtirîn ciwanan li Holanda derdikeve. Zîrekbûna te di ku derê de bû Awaz? Şav baş mamosta Dilbixwîn. Baştir. Vê musabeqê min îştirak kirî, musabeqê felsefê bî. Berî giya musabeqa di mektebê de hebî. Ser mustewê mektebê eyekê derketim. Paşê meqalê min şandin ji munazamê re û ser mustewê Holenda û Belçîka eyekê derketim. Aha, tenê tu Kurd yekem derketî, xeynî te xerîb Kurd hebûn awaz? Na, xerî min Kurd tune bîn, kiştik Holendî bîn. Aha, kengî va ev meraqa te li ser felsefê heye? Felsefê a berê de pir jê hez dikim. Ji amirkî çûçik de a pir hez dikim kitaba bixwînim, ser felsefê bixwînim û fîdyo sêr kim. Ji amirkî çûçik de. Te li li Sûriyê te li Heleb bû yan li Efrînê? Li Heleb bîme, bes li Efrîn mezin bîme. Ji Rojava Efrîn li gundî Erendê. Aha. Baş e, niha tu li Holandayî, tu şanzdeh salî hîn, tu gelekî ciwanî, yanî gelek salên xweş li pêşiya te hene. Tê tê pêşeroja xwe di ku de bibînî? Yanî tê bibî fîlosof? Wela ez dixwazim ez pir ji felsefê hez dikim. Bes ez dixwazim hiqûq bixwînim. Bes teban ji hiqûq re jî felsefê gerek e. Yeno di gerek rind şerh ke eslî te çi ye. Gerek rind hewl dê tu çi dixwazê, îza tu dixwazê nacih be di hiqûq de. Çi zehmetî li pêşiya te hebûn Awaz? Heta tu gihîştî yek ji baştirîn fîlozof, ez niha de ji te re bêjim, yên ciwan li Holanda. Wela li Sûriyê ez di herbê Sûriyê de mezin bîm. Amrekî çûçik de min wê fewdo dî û ez pir tirsîm ji wê fewdê. Ez badî em hatin Holenda û amir çi ye? Ez dibînim ino fewda ne bes îşkî pîsê bes îcabiyatê fewda jî konin hebin. Û ser wê tiştî min nîş kir di meqalê xwe de. Holandî ji bo te çi dibêjin? Holandî pir diecibînin. Ez tenê kirmanc bîm ji êve xwarina. Wê manê pir ecibandin û pir kêf kirin. Tu dixwazî hiqûq bixwînî. Çima dixwazî hiqûq bixwînî Abbas? Ez ê xwe pir dixwazim ino edalet dinyê de hebe. Wê tişto pir muhim e ji min re. Û ez dixwazim hewla kim ino edalet di dinyê de bizebtînim û xwarikim ino edalet çêbibe. Hemû derfet û îmkan li Holanda li pêşiya te hene ku tu weke bixwazî bi pêş kevî? Wela Erê. Mecal heye. Mecal heye. Mecal heye yanî? Erê mecal heye. Em ko sefî dew yekê me. Aha. Egerek taban berî giyo bakalorya xilos kim solêtê. Dûra kanim hem cema'a hiqûq bixwînim. Dixwazî piştî hiqûq bixwînî bibî parêzer, bibî hakim yan bibî mudaîl am, dozger? Ez hez dikim ino muhamî bim, muhamiyê şirketa. Hevalên te bîtir Kurd in awaz yan Holandî ne? Wila di gundiyê em tê de dieyşin gundok çûçik a. Di gundok giştik Holendî ne. Yanî hevilê min taf pir giştik Holendî ne. Bes aîlê min di nav min e û min deam dikin we pir memnûn me ji aîlê xwe. Kî bî te dayika te yan bavê te alîkariya te dike? Herdik, em pir ji herdik hez dikim û herdik min dişecayînin û bîdûnî gendiya em nedigihîştin vê mistewî. 100% ew jî ji te hez dikin yanî ji te hez nekiribana ev qas. Tu nedidan pêş. Tu zanî awaz binêre ez pirsên mezin re ji te dikim. Tu bi xwe xortekî 16 salî tu hîn hîn gelekî genc î. Tu xwe bêhtir ciwan dibînî yanî bêhtir genc dibînî yan jî tu kesê mezin re didî û distînî? Ez hez dikim bi merî ji min meztir re bistînim. Li'enno însanî ji min pirtir tişta zanê û ji min pirtir kitab xwendine û siyasê û tişto pir fam dike. Ji wê însanî ekonom tişta bielmim û wê manê hez dikim bo re bidim bistînim. Awaz gelekî spas kêfxweş bûm. Yek ji baştirîn ramyar û fîlozofên ciwan yên Holandayî ji Holanda ji bajarê Nîverdal li gel min bûyî. Awaz Ehmed zor zor spas. Ez pir memnûn we ji we û saet xweş we vê firsada min. Saeta te jî xweş be. Gelekî spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we temaşe kir sersala we pîroz dikim. Sibe saet heftê êvarê yekemîn bultena 2024 an ez ê ji we re pêşkêş bikim. Heta wê demê di xweşiyê de bin lê ji bîr nekin li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranê Rûdawê bin. Xatirê we.